Îro roja cîhanî ya zimanê Kurdî ye, lê ji bo min zimanê dayikê. Zimanê Kurdî ji ber ku Kurdî het serê min de maye. Ji bo min her roj roja zimanê dayikê ye. Çima? Ji ber ku ez bi hebûna zimanê xwe heme. Meselen her kes weke min yanî bi zimanê xwe heye bêguman. Ji ber vê yekê jî divê qîmeta vî zimanî baş bizanibin, biparêzin bi taybetî jî zimanê me yanî zimanê Kurdî. Ji hemû zimanên din bêhtir divê ev ziman were parastin. Çima? Ji ber ku zimanê Kurdî gelekî hatiye êşandin, heta niha jî tê êşandin. Li Rojavayê Kurdistanê ji sala 2011 ve tevî aloziya rewşa siyasî, rewşa aborî, rewşa civakî lê zimanê Kurdî bû zimanê xwendinê. Nifşekî nû baş fêrî Kurdî bû. Li dibistana fêr bû. Meselen em her demê ez behs dikim, ez li dibistana fêrî zimanê Kurdî nebûm.